Delîl xana me me navdara te navdara delîl delîl xana me me navdara te navdara delîl xana me me navdara te navdara delîl delîl xana me me çelo beçem bedekara delîl delîl xana me çelo beçem bedekara dayka te qurbana me. Çi tu dixwînî? Navê te çi ye keçika delal? Navê min Hîvda ye. Hîvdaya delal eva pirtûka Evdalê Zeynikê ye. Ew kî ye xalo? Evdalê Zeynikê dengbêjê Kurda ê herî navdar e. Dengbêj çi ye? Dengbêj ew kesên ku kilama dibêjin, stranan dibêjin, ji wan re dibêjin dengbêj. Aman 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 Dale. Evdalê Zeynikê? Zeynik navê xizanî ye? Helo tu li wê dêlikê Zeynik diya kê ye? Xwedê diya Evdalê navê Zeyneb e divên Evdalê Zeynikê. Navê Evdal jî ji wê derê maye Evdalê Zeynikê. Keçika min a delal, mêzeke nûnerê dengbêjiya demê Zaharoyê Mûşê ve li cem me bi rewşte re kilamekî bêje. Ay bê malê. Hera payîze re behîra serê çiya temam girtî berfe. Gele go zelî go gerşî berjêr bûne şiya daya gidî bûne refe. Saet xweş be. Felek mala te mîrat be bala xif dê sing berê xelqa min a têlî dilay. Gelo zêr û zîve îro hatiye xemladinê temamî sedefe yeman yeman yar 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 yar. Ax eman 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 ya er ya er ya er ya er ya er ya ma er delo yema delo yema en yema en yema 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 no sed yema yema Ax eman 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 gundo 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 لا تدا بخون شالو لبلبل ديري كندو ولا تدا نمانا خورتي عذب يما خيزير دو Saeta te xweş be. Aile Evdalê Zeynikê bi vegotina Yaşar Kemal, Homerosê Kurdan li gorî hinek kesan şahê dengbêjan, li gorî hinek kesên din jî şairekî serhetnas e Evdal. Evdal, dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa, bavê Temo, siwarê Gogerçînê û dostê Qulinga birîndar bû. Bûyîna wî teqez nayê zanîn, lê di serdema salên 1800î de li gundê Cemalvêrdî ya Agiriyê hatiye dinyayê. Evdal ji zarotiya xwe de heyranê xwezayê bû. Bi tena serê xwe diçû perê çem. Goh dida dengê avê û çivîkan. Ji hevaliya xwezayê pir kêfxweş bû. Evdalê Zeynikê tekîliyekî xurt ji bo jiyanê dayîne. Jiyan pir kûr û hîs dike. Car caran derdikeve çolê ji zinaran, ji avan, ji kulîlkan re sohbetê dike. Wek sohbet diaxive. Dengê xwe dide wan, êşa dilê xwe dide wan. Car caran derdikeve zozanan û teyra û em bêjin heywanê dinê re diaxive. Car caran tê nav jiyanê gundiyê xwe re, cînarê xwe re, gelê xwe re aliyê jiyanê dinên de evînekî kûr tîne û ji van re parve dike. Taybetiya wî ev bû ku her tim ji her alî jiyan his dikir. Cem însanan his dikir, cem zinaran his dikir, cem heywanan his dikir. Evdalê Zeynikê em bêjin felsefeyekî Isa kûr ji jiyana danî bû ku evînê jiyanê bû jî. Rûmetekî pir mezin dida jiyanê wek Yunus Emreyê Tirkan. Dilekî pir paqij, dilekî pir zelal, dilekî pir kûr aliyê evînê însanetiyê de tê de hebû. Xewneke ku di sîsaliya xwe de dibîne jiyana Evdalê Zeynikê diguherîne. Di xewnê de dinya serûbin dibe û Evdal vedireşîne. Ji qirika wî hebên garisan dirijin. Evdal dema ku ji xew hişyar dibe, rûsipiyê gund cara yekem nîşaneyên dengbêjiyên didê. Ji ber vê yekê şeş mehan di nav livînan de dimîne. Li gor gotina jina wî Eyşo, di dema nexweşiyê de ji singê wî deng dibijiqe. Wax wax, ev Evdal ketiye vî halî. Evdal piştî nexweşiya şeş mehan pak dibe. Destê xwe dibe goyê xwe û bi awazên kesî hetanî wê rojê nebîstibû, sê roj û sê şevan kilaman dibêje. Zalimê nezeb şevê royê ew xwe ji bona te mirî meylê lê heylê heylê kuylê way way. Keçê ro ve çavê xwe kilke bişê û şê biskê dişê ez di bextê te da me serê rişikê şarê jor da ber di ser qulba keberê bira xwe zil ji xêra mala xwe dê re te bûka mala bavê me bay. Te misala taxima sing û berê xwe min kerem kira bi senemê ra misala dest hefsala bebûma girtîkê taş min xaza le terê heylê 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 zalimê nezeb şevê royê ew xwe ji bona te mirî meylê lê heylê heylê kuylê Gulame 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 Evdal ji wê rojê şûnda qet bêdeng nema. Li zozanên Serhedê ji xweza, çûk û mirovan re kilam got. Dengê Evdal li Çiyayê Qetewîn û Sîpanê bi ahengekê rewneqdar belav dibû. Bi sedan dengbêj eger îro dibêjin Evdalê Zeynikê dengbêjê şayê dengbêja ye em hemû şagirtê wî ne dibêjin taybetiyekî wî jî afirandêr e. Gelekî mesela dengbêj hene ezber dikin, ji ber dikin û distirên, ji wî dibîsin dibêjin. Lê taybetiya Evdalê Zeynikê bi xwe jî afirandiye. Ewa jî taybetiyekî pir ew e îro hetanî tu dinêrî li Rewanê Şeroy Biro qet Kurdistan nedîtiye, qet Serhedê nedîtiye, tu dibê qey anî rihê Evdalê Zeynikê çûye firiyaye giştiye Şeroy Biro û stranê wî yek bi yek gotiye. Şaxê wî de eke kê dixwaze kilama bêje, gerek e em ê ji dengê bilind de bêje eke bizan eke va Evdalê Zeynikê dengbêj ev e. Ji na parçekî wira lêxim, eke eva dereca kê karî em bêje wê wê derecê de got, aşan ew dengbêj e. Kê negot ew ne dengbêj e. Dengê Evdal li herêma Serhedê li her gundî tê bihîstin, lê ew giringiyê nadê û dîsan rêjberiya xwe didomîne. Her havîn bi karûbarê rêjberiyê re mijûl dibe, payîzan jî tevlî dawet û şahiyan dibe. Hesen karê vê muradê leme leme Kerguşke bazda serkeleme مگو گله قایچی گمی چیناز بر بخت و مون حسنی که موسا. والی در بازی والی کن از کفیله. حق و می به مالوی المالوی المالولی واسه. حسن کار تلموراده حیا برای. Xwina qutê ser kevir oy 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 oy. Xwezde li wî çaxî te yê min re digo sê xwişkê min ê te re digo oy oy canê Hesên bira oy oy oy. Evdal, êdî bi navê Evdalê Zeynikê li seranserê herêma Serhedê tê naskirin û dibe dengbêjekî efsanewî. Piştî deman, Evdal ber bi Erzurumê dikeve rê. Li herêma Meçuliyê li peravên çemê Erez serî li gelek gundan dide. Evdalê Zeynikê bi nêvanî hatiye vî gundî. Êvar bûye. Bala xwe di tere di gunda maleke îrelî gelen. Bala xwe di wê malê de dawet heye. Keve dawetê. Îca dawet de berê hanî tevî hev cerg û bez û leyîstibûnê. Îca destê hev de pê dikenin. Bi evdal dikenin, evdal kin bûye. Îca dibê ez kinim, kinim, gula gund im. Pêşgîra destê qîzan û bûkan im. Te zanim. Çi ez hatime çiliyê, çilî bi dar û bîye, bi çem û bi kanîye. Evdal di vir de ê ji xwe re dawet girtiye, lê xistiye sibetirî, lê xistiye çûye ber bi Qereyozî çûye. Tê kuliyê. Tê derê mala Hecî Huseyn. Hecî Huseyn û Elo li ber derî bi her du birê hev in. Gazî Hesen dike. Hesen lay Hecî Huseyn dibê Hesen were her gayê sorê belek bîne tem baxşîşa bavê temo bide hê hindikê. Evdalê Zeynikî wexta karkiyê min de. Ji qisqaniyê radibe tê Sêlmeza jor şevkî dimîne paş tê Sêlmeza jêr mala Evdal axa. Radenê jî tê vê dera mala karkiyê min ve nêvan şevkî. Tabî wî çaxê feqîr dikeve. Salê wî jî mezin dibin. Êdî ew dibe û şevê dimîne ji alîkariyê digere. Gorkê min sibê radibe çêlekî zayî tevê gorkê didê. Pir jî kêfxweş dibe, memnûn dibe. Paşê hevdu rind ew dikin bi kêfxweşîkî rind radibe xatir dixwaze ji gundê me tere êrbaş. Ozankî pir hêja bû, pir derar bû. Dengbêjê me hîna hîna jî weka sedsal jî derbas bûye hîna li vî welatî jî tê qisedan, tê bîranîn. Lê xwişkê, ev mêze kevê anê kalê gorê kewti kê ser resmê dixêretê, eva dîne çi ye? Lê hiş poxkurê, eva Evdalê Zeynikê, bavê Temoyê, dengbêjê Simerlî Mehmet Paşayê, dengbêjê me Kurdayê. Gavî Temo dike dibê were me ji xwe recûyê. Feqîr bûye êdî pe. Berê tê nedo. De nizan wek de ez wî sê çar gundî. Tê nedo Hecî Mehmûd war derê xwe rûniştiye. Kalkê Mihemedê Selîm dibê selam aleykum aleykum selam dibê ez zani Temoyî zani be ev ke navê mêrîş bi Erdal e. Gazî layê xwe dike divê here. Pênceh qurşî tekî çarex ji Evdal re bîne. Hecî Mehmûd dibî. Divê tê tê Sêrmezê. Sêrmeza me mala bavê me. Tebona sime îro bi sêra meza kulê xwe mege dikeve ev nawa nefse beşe Her du çavê bavê te kor bûne îdî mîrada ku gerçinê binya bavê te de nagire xwar û meşe. Wexta tê Çêlmezê tê derê Qurixan me jî derê Çadinawî. Dê Qurixan me nas dike Temo Evdal in. Ke dibê ez çûme Swêlmezê Swêlmez bi nikê Qurixan beg tê de digerim mîna beran sor û çargurçikê. Gazî Îbrahîm dike dibê lawo were Baxşîşa bavê Temo bîne di zêrê Osmaliya Hindikê. Li herêma Serhedê kesên ku nav û dengê Evdal nebihîstibe namîne. Bi tevlêbûna her şahiyê, çûyîna her gundî wekî çûkê tûtevîn dikete dilê mirovan Û ew awazên herî xweş dipispisand. Ji xweza û dîroka Kurdistanê jiyana Kurdan nexşê dilê mirovan dikir. Evdalên Zeynikê li her gundî bi giranbarî tê pêşwazîkirin û çilsaliya xwe de dibe dengbêjekî wisa ku tu dengbêj newêre bide ber. Li Toprakkaleya bi navê Keleha Eleşgirê tê zanîn, bi navê Gulê dengbêjeke Surmelî Mehmet Paşa hebûye. Gulê keça keşeyê Ermeniyan bûye. Hetanî wê rojê li hemberî tu dengbêjî têk neçûye û sond xwaribû ku di kîjan pêşbaziyê de kîjan dengbêj wê têk bibe ew ê bi wî re bizewce. Li ser vê yekê ji bo pêşbaziya gulê Evdalê Zeynikê ji gundê Cemalvêrdî ber bi Xamûrê dikeve rê. Lê lê gulê min gaweze. Çevê xabore lal deye weteye Keçê min dî gule girte bere la bergoyo vendeye Wela Xwedê dîndar daye te heyer meteye Ax wey bê ej wey bê ej wey bê ej gulê wey bê ej Wele min got gul şahîre ye evdaya yal deng bêj Ax wey bêj wey bêj wey bêj gulê wey bêj. Belê ev kilama hanê li ser Gulê Evdal çêbûye. Evdal diçe gundekî dewetê, Gulê jî dewetê de bûye. Dilê Evdal ketiye Gulê. Gulê Evdal evî tavêjine ser hevdu wextê Evdal diçe dewetê dibîne. Bê mitedî tî li dewetê yanê û jî daxwaziya tiştan dike û jî tiştan tavêje berê. Yanê ser hevdu kilam dibêjin. Ev kilama hanê ser eşqa Gulê Evdal çêbûye. Xelqê pesnê pey Evdalê Zeynikê didan, palax de Evdalê Zeynikê menegî kinikê meştûle. Piştî pêşbaziya ku sê roj û sê şeva kudand, Gulê li hember Evdal ber xwe neda. Ji wê rojê şûnda Surmelî Mehmet Paşa Evdalê Zeynikê da cem xwe. Destala dîwana Surmelî Mehmet Paşa ji der dihat gopalekî xwarê. Min bi çavê mişteriyar gulê mêze kir min got ez ê gulê ji xwe re bixwazim. Min dî gulê bi çava şaşe ye lo bi ninga topalê. Wî ew wekî dengbêj, şair û hozanê xwe pejirand. Saat saat. Wele rabi destê min bigir em ê here Kilamên pêşbaziya Evdal û Gulê îro hê jî ji hêla dengbêjên Serhedê Bi kêfxweşiyeke mezin têne gotin. Gulê zirave pêja çi dare berdaye ser rûyê solê. Ez bavê mihê me wele evdalê du kilama va te bîne yolê wey. Lê lê gulê min gaweze bi çevî xaborê êla rezoyo baxeye. Keçê min got ev çi dewre ela çi bêye waxeye. Wele min got Ramosanê gulê mala babê daya boyaya saxeye. Ax wey bêj wey bêj wey bêj gulê wey bêj. Mirov wexta behsa dengbêjên Serhedê bike û bê guman mirov nikare bê Evdalê Zeynikê besa dengbêjiyê bike. Evdalê Zeynikê çima ewqas mamosteyekî ya wisa mezin û çima wekî gotine şahê dengbêj e Evdalê Zeynikê. Niha di dengbêjiya kurdî de mirov dikare bêje berê her tiştî di hemû alemê de, cîhanê de ji ber ku destpêka Wêje û yan jî dîrokê bi pirtûk û bi nivîsandin na bi gotin dibêjin bi devkî hatiye gotin. Ewa di dîroka hemû gelan de heye. Ji ber ku nivîsandin paşê dest pê kiriye. Berî wî di hemû ewê de yanî bêjin civaka de ev tişt hene. Hineka wekî em bêjin ozanê wan, dengbêjê wan, stranbêjê wan bi vê rengê esas bingeha wî çandê û mirov dikare bêje ew Estetîka wê, çand û hunera wê gelê ewan dengbêj û ozan û stranbêja dane xuyakirin hetanî gihandine dema dîroka nivîskî. Cê mala Sürmeli Mehmet Paşa li jêrê ye. Biniya kelê pêşiya camî ye. Camiya tarîhî 400 sal e wa camiya. Mala Sürmeli Mehmet Paşa jî binê camiyê de ye. Mala Evdal jî li kêleka mala xwe aliyê roderketinê çêkirîbûye. Seba ku hemen çiqa aciz be koro gazî Evdal kin bira Evdal were. Hemen Evdal tê mala wî. Piştî ku Evdal dibe dengbêjê Sürmelî Mehmet Paşa, nav û dengê wî li derveyî herêma Serhedê jî belav dibe. Evdalê ku bi şaîrî û dengbêjiya xwe dengbêjeke wekî gulê têk dibe, vê carê li Gogerçînê siwar dibe û berê xwe dide Îranê. Evdal dibê cem Sirmelî Mehmet Paşa bûye ji Xozan derê. Dibê ez terim Îranê ser Şêx Silê. Mana dibê tu nikarî bi Şêx Silê dibê ez ê herim. Wexta tere kilan Şêx Silê dibê dibê eyda tu jî ew navê gund min got. Cem Sirmelî Mehmet Paşa rabî hatiye Îranê text û fa ser Şêx Silê. Ez ê înşallah rast siya te serxot û pêxwas Min ser Sirmelî Mehmet Paşa re bi rê kim. Ez Şêx Silê me er cem Tarxan Begê me Bedirxan. Êh divê ew belû nene. Gundê Şêx Silê de kavrinek tê ke derbas be, Şêx Silê ser em bêjin kama xwe yanî em bêjin gelmê xwe dikute. Ser digerîne xwe re hêdîka distê dev berê qirara berê êsa veke xwe re ser kamê heta êvarê bigere ser bikote çi bike xwe re hêdîka distira. Kavran çaxê tê derbas dibe û kavran başî deng dikeve guhê kavran başî. Dibê heke camêr ava dengî û çi şêrîn e ger ez herim wî bibînim. Awa tê tê rojxêriyê didê dibê xortê delal dibê roja te xêr te re qewat ve dê xwe tu nebûyî Evdalê Zeynikê tu ça dibêje ser kilama dibêjî. Şêx Silê dê Evdalê Zeynikê kî ye? Xwedê milata ke dê Evdalê Zeynikê dibê dengbêjê Surnelî Memed Paşa ye. Awa em bêjin deng deng nav dengî wî gele bilind e. Erê erê. Dême evê te hema şiva xwe davêje, şiva xwe davêje direve malê. Diçe malê dibêje dibê qîzê qîzê kulfeta xwe re pîreka xwe re dibê dibê zû hûrmûrêm kincêm da ez diçim. Dibê te ku de herî mêrik? Dibê dibêjin dengbêja kes jê re dibêjin Evdalê Zeynikê ez gere herim wî bibînim pê re bikeme lecê. Deloye Loye ma loye ma loye ma loye ma loye ma loye ma Lolo Şêx Silêy mala te mîrad biyo îro dîde min şew der dilê min û te ra xweş dîde me ye ma Hela bala xwe bide îsal bû çend sal e singê min kitûka dengbêjan e zalê min kaxiz û defter e hem qelem e ye ma Îsal biye çend û çend sal e min bîsiye tu bûyî dengbêjê Tarxanê Qeleniyê min solê Sirmelî Memed Paşa ji Serhedê girt ez hatim derketim topraxa şahê Ecem lo yeman wey lo yeman lo ax lo yeman lo yeman. Şêx Silê jî dengbêjekî bi nav û deng û dengbêjê dîwana Tarxanê Qeleniyê bûye. Di wê heremê de bi qasî Evdal dengbêjekî navdar bûye ew jî. De lo yema lo yema lo yema lo yema lo yema Mal xerab olane secal bimilane yema Wele singê mijdek bêjara felanî ki tu got deftere Tu bala xwe dest binî re derbas dibe keleskê terek mane yema Cemaet el bextê weke dime ke Evdal Zeynê bizan biyal vê derê me weleş hatina Îranê poşman lo yema lo yema Rebî dixla mezinî. Sê ra ew dibî ew dibî ew kilama dibî ew ra sisiyayî ra çare Evdal berdide Şêx Silê. Zorayî dibe. Hewta zorayî dibe Şêx Silê dibe Evdal. Dibe wer ad bi wer wade be. Tucar bira kes ser bi. Bavê Temo ra nebêje em şeer in dengbêj in min dest daniye li ber te jî qise nakim. Temam a îzna te didim herin. Deloye maê Lolo Şêx Silê hey mala te mîrad biyo Şam û Heleb ji me ber cergo bega vê dunyayê ye maê Ez Evdalê Zeynê bavê Mihê me. Ez ê wisa bi ser te re biqîrim bira dengê min hukum bike li şêx û mele li xelîfê vê Bexdayê ye maê. Ere bakî lê xerabî tişte nîne kêleka min were rayê. Eger tu neyê rayê ez ê yekî wisa bi serê te de bihênim. A di wehda Xwedê li dinyayê li canê min wehd be. Tu berê ji Evdal bikî ricayê paşê ji meclîsa şahê ecem bixwazî destûr û rayê lo yeman. Wey lo yema lo lo yema lo yema ez Evdalim gidî. Saet xweş. Delayemaên Evdal ra bi bejna te nekine ne derêje yeman. Li demê newa li mesîlan dî dema şewitî şax davêje yeman. Cemaetê ji we re dikarim bibêjim gelo Evdal hem şair e hem dengbêj e yema yema lo yema ez Evdalim gidî xeye. Saetê xweş. Dinyayê de besa mafê işte însana tê kirin lê însan tên kuştin, mirov tên kuştin, behs dewletên pêşketî yan jî Yekîtiyê netewî yan tu cihê din tu dinêrî kesekî nikare here li Kurdistanê an li Afrîka an li welatekî din xwedî li wan zaroka li wan însanên ew derkeve lê Evdalê Zeynikê di ciyekî mînanî Serhedê de xwedî li xwezayiyê derketiye xweşikbûna wî di nav behsa wan gul û çîçek û rengên cîhanê dike rengên xweşayiya xwezayiyê dike û di kêlekê de jî Wan işte wekî quling esas ji bo wî bûye sembolekî ez wiya jî dikarim bibêjim sembolekî pir wekî ji bo edebiyata kurdî û wêjeya kurdî çiqas fireh e mirov dikare li ser yanî tu li ser qulingekî an wekî Melayê Cizîrî tu dikarî li ser av û çem û kaniyên Kurdistanê dikarî bi sedan stran çêbikî. Yanî awa jî ji quweta wan dengbêjî ji zêhn û ji firedîtina wan li cîhanê tê dîtin. Her wiha efsaneya Evdal bi qasî herêma Serhedê li Îranê jî deng veda. Li ser vexwendinekî Evdal bi Surmelî Mehmet Paşa re diçe Nexçiwanê jî. Êdî ew parçeyekî Surmelî Mehmet Paşa ye. Memed Paşa çe derdikeve Pîrkendê, dilê wî a wira dikeve bûkekê. Bi gotina dengbêjê wê hingê, şeş meha çadira xwe vedigire wira li cem bûkê dimîne. Rojekê siyar dibêjine Evdalê Zeynê, dibê tu paşê didî rakirin, bide rakirin, tu nadî rakirin dibe em ê serê te lêxin. De Evdal şairê dinya ye. Dibêje kî, Siyar min bikujin ez ê bêhûde herim, paşa min bikuje cake min re şeref e. Diçe cem bûkê, dibê tu navê jî lê yekî mîra Evdalê Zeynê şairê dinyayê dengbêjê me ye, divê debira paşa nîvro dibê diçe nêvçîrê seyrangê digere waka kat ez ê gazî te kim were dibê ji me re çend kilama bêje. Zemanê paşa tê bûk dişîne pey diçe hela ka bûkê ji paşê re çi bêje berê berê bûk dibêje. Zeryê go Memed Paşa min li diyarê Pîrkendê bavêje îro çendê me ya ez tu va vir da hema kerema gêjin Surmelî Mehmet Paşa heta mirina xwe ew ji xwe neqetand. Di sala 1865 an de Sultanê Osmaniyan li herêma Kozan ya ku di kilamê Evdal de wek Xozan derbas dibe, ji ber serhildana malbata Kozanoglu ne rehet e û ji bo çewisandinê ji Surmelî Mehmet Paşa alîkariyê dixwaze. Li ser vê yekê Surmelî Mehmet Paşa Yekîneyeke 400 siwarî ji kesên neqandî amade dike. Evdalê Zeynikê jî. Digire cem xwe û dikeve rê. Her çiqas jina wî Eyşan Xanim nerazîbûna xwe nîşan bide jî, Sürmeli Mehmet Paşa dibêje, Neçûyîn tê wateya serhildanê û yekîne dikeve rê. Ji Erzurumê derbasî Dêrsimê dibin. Evdal ji ber xwezaya Dêrsimê a rewneqdar efsûndarî dibe. Paşa da rakirinê, evana ha derkene Dêrsimê, Tîna xwe dayê qasî 80 mîl ber bêriyê ye. Yekî netituş li ser bêriyê sekin ye. Yek pez berdide yek ramîsan ji her keçika distîne. Destê keçikê bi bazine, linga xirxalên pozî bi xizê me. Şerê Xozanê dibe trajediyeke mezin. Evdal dibe temala sibeye rabe hîro çûm Xozanê. Ji dilê min re lal bile. Heylala min dî ra li ber ava bû. Wele dengek li min tezel bû dengê girî kete vangê. Wexta min bala xwe da va dengê Eyşan Xanimê bû. Wele serê Sürmelî Memed Paşa da li ser çoka xwe çewa. Bi ser de digeriya wê. Digo Evdal mala te mîra do Sürmelî Memed Paşa biye kuştiye destê ziyayê. Ax dilê miyariya dilê miyariya bê dilê miyariya dilê misar. Belê rastî jî wexta dibêjin Evdalê Zeynikê şar û bilbilê Kurdistanê evan dengbêjê me vê axiriyê vê sedsalê dawiyê de hemiya em bêjin quweta xwe, hêza xwe, tarzê xwe, nikla xwe, miqam û awazê xwe ji wî dengbêjê me yê efsanevî, dengbêjê me yê bi nav û deng Dengbêjê Serhedê ji Evdalê Zeynikê girtin. Ay lo mîro li xozanê lo li xozanê mîro Xwedê belkî qero bike cîmerkonê tewe beyştê lo li tezo zanê mîro Hekîm û qutiya derdê dermana hilde derboz ve çoyê lo sîse. Evdal, kilama xwe ya Wey Xozanê li ser vê trajediyê gotiye û tu car di nav gotarên xwe de pesnê şer nedaye. Bavê xwe por kura Xwedê ji min ye li çêlkîkê li ser barê lo dibo Xwanê ez dilê miyar yo ez dilê lo lo dilê lo lo dilê lo lo dilê lo dilê. Bêtir li ser hilweşandin û trajediya şer kilam gotiye û ev rastiya kambax derxistiye pêş. Kesên ji ber nexweşiya kolerayê li ser pê dimînin jî her yek li derekî perîşan dibe. Evdal ji Xozanê bi alîkariya hespê apê xwe yê bi navê Senem û bi hespê xwe piştî deman bi perîşanî vedigere Serhedê. Evdal di ser mirina Sürmelî Mehmet Paşa re pir xembar dibe. Paşê gelek axa û beg dixwazin ku Evdalê Zeynikê li dîwanê wan rûnê lê Evdal napejirîne û dibêje, Ji bilî Sürmelî Mehmet Paşa ez ji kesî re dengbêjiyê nakim û hemû pêşniyaran red dike. Hunermendê kurmanca şairê rû dinyayê, Evdalê Zeynikê xelqê gundê me ye xelqê Qanciya ye. Eva erdê honê erdê Evdalê Zeynikê ye, şairê kurmanca ye. Eva jî a aha eva baxçê honê eva ersa honê erdê wî ye. Pir minewer bû, me xêra wî xaniyê melê xwe tê de çêkiriye. Bira hetanî sona dinyayê dewam bike. Evdal di gelek kilamên xwe de derd û kulê xwe ji Temo re dibêje. Rasthatina wî û Temo jî balkêş e. Di wan deman de li ser sînoran di navbera Tirk û Eceman de her dem şer derdiket. Di nav van gelemşeyên pir dijwar de carekî Tirk têk çûne û Ecem jî ji sînor derbas bûne gel dest bi revê kiriye. Ji ber vê yekê derdorên bi tebat malê xwe dihêlin û ji gundên xwe direvin. Evdal jî bi vê qelebalixê re li pey van gundiyan diçe. Ji vê derê dibêjin ke sê roj sê şeva ebêj dine ber hev kilamê Evdalê Zeynikê Şêx Silê xilas nabin, ana gela dengê bilind da dibêjin. Ewa ça min got, ça min bîste dibê Xwedê girev heqa sê roj sê şeva distirên heqa dengê Şêx Silê jî bilind e. Wexta Evdal jî zorê dide xwe de dengê wî dernakeve bêmena dengê wî sa çetin e yanê çavî hingê korayî tê ser. Temo ku dibe heft heşt salî çavên Evdal idî nabînin. Li ser kalbûnê nedîtina çavan jî ku bi ser ve dibe, Evdal bi rojan ji mal dernakeve. Evdalê ku ji tu dawet û şahiyan qet kêm nedibû, êdî di dinyayeke tik û tenê di tariyê de ye. Evdal ji ber rewşa xwe pir xemgîn e. Teseliya wî jî dîsa Temo ye. Babo tu meraq nekî em disa gundo gundo dihata digerin temam? Ez ê layê ez ê bigerin û layê xwe na na ez meraqa nakim ez ê li daweta govenda diwanê hakim û mîran û manqûla bigerin bira layê min şa be. Temam. Evdal kore lê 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 Evdal kore Kesekê xwedanê xêra tune bê feqîro tu guneyî Destê Evdalê Zeynê dîwana jêrê bigre lê bavê jore. Destê Evdalê Zeynê bigire bavêje ser ziyareta Şêx Bekirê Sore. Birew jê re dua bike rebê jore dilê lo lo dilê. Evdil got tev dinyayê lê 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 tev Kongoliyê Gele bira ku em kin bibirin mirin çêtir e loş feqîriyê Evdil got hemo lo ev çi hal e sonê da bavê te ketiyê dilê lo lo dilê lo lo. Temo bûbû dest, ling û çavên Evdal. Evdal dema ku bi Temo re vedigere jiyanê, wekî berê diçe serlêdana şêx û tirban. Di serlêdanan de hinek kes her çiqas rûmetê nîşan bidinê jî gelek axa û beg ew girîngiya wek berê nîşan nadinê. Evdalê ku di xizmeta gel de ewqas fedekar bû, ji ber van nankoriyan jî ji dilê xwe birîndar bûbû. Axa li vir e. Erê axa li vir e. Kerem ke. Heso Memo kura ew çi dixwazin? Axa Evdalê Zeynikê hatiye ji bo alîkarîkî ji xwe re alîkarîkî digire. Te tasek xwe bide bire here. Evdalê Zeynikê çiqa gune ye. Rabe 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 Lê lê felekê mala te mîratê min got rabe Eva welata êrîş min û te ra nabe Welatekî şarve gilgilê nangarisê jin tolê mêr qehvê ji me ra nabe. Evdal divê te mala te ji me bin xêr e. Lolo te mala te jê varda agir berda binê nigê. Me heyanî dîharê serê min de Lolo te mala qesem bike û gotina bavê te îro bibe Hezar salî li erdê bimîne la xirab nabe fena Ez pir ditirsim zemanek di ser me de were kes gotinê şair û dengbêja guhdar neke. Her kesekî qamçîkî bavê hespa xwe li hesabê xwe bihêle bêwelêre le dilêm yar yar dilê bêwêm yar yar dilêm yar yar wey xoco bo zanê Ji ber ku em hîn negihiştine wan merheleyên ku em behsa wî dikin ha em tenê di dest me de Dîroka kurdî ya nivîskî ya bi devkî, bi gotin û wêje û roman tu tiştekî ku em niha dest me de tenê dengbêjên kurd henin. Eger bi rastî dengbêjên kurd di aliyê gotûbêjê de, aliyê devkî de ewqas bingeha wan a xurt nebûya, dewlemend nebûya û çand û hunera kurdî jî ewqas dewlemend nebûya îro zimanê kurdî bi rastî tune bû. Taybetiya Evdalê Zeynikê bi taybetî di wê noqteyê de heye ku bê yek alî, Hemû alî aniye ziman. Hemû aliyên civakî, başî, xirabî, xweşî, rindî, xwezayî, eşqa wî mesela behs dikin, eşqa di strana de xuya ye ji bo qulingekî, yanî ewa evîndariyekî îro anê binê di netewên pêşketî de behsan ewa ekolojîk dikin û îşte dibêjin mesela êdî gerekî em roj bi roj fabrîqe û va dinya û van ereba û van motora êdî em hêdî hêdî dinya xwe xirab dikin. Tu dinêrî di wê demê de eşqa qulingekî per û baskê şikestî dibe eşqa wî ya hunerî. Erê qulê Weyla mala te neşewitiyo sibeye fenanê te nîne tu hameke wî. Quling mal xiramo Tu ne per û bas û qanadê xwe sermeda tu baneke Quling mala te xirabo li sermera xalqê alemên Bintare da qeyayê spî hêlîna teyrê basik beleke. Di şaîrî û dengbêjtiya Evdalê Zeynikê de Cihê hevdîtina quling gelekî girîng e. Di mehên biharê de bi hatina qulingan re herêma Serhedê dibe deşta bihuştê. Bi biharê re her der bi refên qulingan ve rengîn dibe. Rojekî derba diye dikeve nimêja sibê dinêre dengê qulinga ji paşalixê Qeresî heye çemeke navê Qeresî ye dinya paşalixê re derbas dibe. Paşalix jî Ereziyê Sirmelî Mehmet Paşa bi xwe bûye. Dibê navê kurê wî aka Temo bûye. Kuro Temo dibê hela rabe dibê. Refê qulinga hatine bihar e, diçine beriyê. Here, dibê ew tiştek hatiye serê qulingekî hil de bîne were, ew jî nota min dertlî ye. Temo radibe li hespeke wî ya ka qot hebîye, şiyar dibe diçe dinêre qulingek baskî wî şikestiye, berî qulingê dide digire ji bavê xwe re tîne. Bav wî ya ka baskê qulingê bi destê xwe girê dide, dev hekîmiya wî çaxî çi bûye. Hema sa bi şev bi ro ew qulingê li cem hev bûne, qulingê xayî dike, kilama jê re dibêje. Bavê çavê Erdal kor bûye. Baskê quling şikiyaye. Erdal pir çû hatiye dua kirî çûye ser doktor. Çû ser doktor, doktor navê Bîlend Xebeş bûye. Gotiye çavê te ava reş e. Ne koranî emeliyet nabe. Emeliyet nabe hatiye mala jina xwe re gotû Pir çû hatiye dua kiriye, rica kiriye, kaxit nivîsiye. Kaxit nivîsiye dîtinê li ber dayikên wî quling jî li ser kerma bûye. Kaxitê jêr ve dua dike davê, îsan dimîne kaxit teri di asîman de wenda dibe. Wenda dibe tera asîman kaxit tê mala xwe çavî kor e nabîne. Bi şev bi şev bi mêze dike tava hîvê da orta mala wî. Tava hîvê da orta mala wî gayê jina xwe çê jina wî navê Gulê bî bafile bîye. Dibê Gulê Gulê dibê ha dibê hela rab çavî min bê pê dibê. Îsal çend sal in kûr bûye, tu çû ser bîra Doktor Heweş, got koranînên ava reşê got teze got a te bi hîvê. Got hele rewa te bi hîvê. Qulinga min. Paşê radibe derdikeve derva, ca bi dine cînara, ca bi dine paşê, dibe şadlixayî çavê Evdal vebîye. Evdal qulingê xwe derdixe derva, Dibên me baskê qulingê min jî girtiye ku çavê min vebû baskê quling jî girtiye. Pînê ser baskê quling vedike emrê Xwedê quling ça berde quling jî difire bi hewa dikeve dişqadan. Destê xwedanê xêra tune destê Evdalê Zeynê bigire bavêje ser ziyareta Şêx Ebdurrehman ê bîraze. Ez ê hêsîr û perîşan ama me ey. Were te dunyayê ax te koriyê. Ax hevdal dibe temo leway. Mirin çetir e laş feqîrtiyê oy. Îja niha ez bême ser dereca Evdalê Zeynikê ez hatime ziyaretiya em bêjin ser em bêjin mezelê wî. Ez çûm mezelê wî zaf em bêjin mezelê kem ne ancak tê kifşê. Qurban eva şayê em bêjin dengbêjan e gereke ewa em bêjin heta niha gere çêkirî ba. Ça em bêjin dengbêjê miletê mayîn hene mesela yê ermenî heye Sayat Nova kînoyê wî hene derecê wî hene ser navê wî em bêjin mekteb hene ser navê wî nizam çi derece hene. Lê ya Evdalê Zeynîkê heta niha tişta tune gere gundiya jî hema xwe xwe dişmije mezelê wî nekî çêkirina ser binivîsiyana. Gelekî kes bi vê rengê demekî dengbêja dinirxandin, digotin wek dengbêj işte dengbêjên kurd. Tenê behsa şerên eşîrtîk wan kirine. Eger ew dengbêj nebûna, me ne dîroka wan eşîra dizanibû. Ne me şerê û sedemê wan şera çi bû gelo? Yanî mirov wan jî nizane. Yanî lê îro em di nav van ewa de dinêrin îxaneta ku hatiye kirin, serhildanên hatine kirin, ji xeynê wana em bêjin evîndarên ku ji bo evîna xwe hatine kuştin, ji xeynê wî ê ku karibûne destê hev girtine revîne û ê ku mane, ji hemûya mirov di nav wan çîrokên biçûk dengbêja de dimîne. Eva dereca kêmasî ye, ez dibêjim weke gereke dereca Evdalê Zeynîkê gereke meselê wî pê bilind çêkirinê de îşkol ser navê wî hebin çunka ser taca kelamê serhedê dereca temam em bêjin ev Evdalê Zeynîkê pêşdaniye. Ewa bona me ça dibêje huneriya me nav dengê miletê me Evdalê Zeynîkê terîqa me ye, terîqa miletê me ye lê gerek kingê bê kirinê de. Rewşenbîrê civakê bûye Evdalê Zeynikê. Evdalê Zeynikê ji bo gelê Kurd tarzekî wisanekî bûye nasnama gelê Kurd. Eger ew koda ku di nav dengbêjî de veşartiye, eger em wana negerin, em li wî negerin û ya nemînin, em tenê bes behsa wan tiştên xirabî û tiştên başiya wî hindik bikin, Bi rastî em ne çanda xwe, ne hunera kurdî, ne em dikarin fehm bikin û ku em fehm nekin jî em nikarin pêş bixin. Ha îca îro taybetmendiya Evdalê Zeynikê mirov îro nû dikare bi orkestra, bi piyano, bi senfoniya an meriv dikare bi opera wana bide jiyankirin. Eger em bikaribin viya çêkin em ê ew mîrasa ku li Pişt me ji me re hêşt û çû Evdalê Zeynikê. Em dikarin wê çaxê em wê mîrasê tenê biparêzin û pêş bixin. Bavo. Bavo. Wazî mele bike. Na, na. Bavê te bê gunah û bê xeta ye, ew ê bi rûkê rûspî here huzûra Xwedê. Emanetê Xwedê bidê. Wesiyeta min jî li we ew e. Law kilama Dêrsimê û kilama Xozanê hîn bibin bira xelk hîn bibe gelê vî welatî her kes kilama min bira bêje heta roja axirê zemanê kilama min were gotinê. Wax bavo wax. Remerê Abdal be. Bira Remer rehê Evdalê Zeynikê be. Îro ez xwe bextewar hesab dikim eke ez îro ser mezelê Evdalê Zeynikê şayê dengbêja, şayê bilûrvana xeyalê min bûn, mirazê min bû eke ez bême ser mezelê Evdalê Zeynikê. Temala quling tê ji beriyê dixêrîne Tu bala xwe bide temamê qulinga li resa binya mala me danîne Law temamê qulinga ferîn di nava wan de yek dimîne Yeqîn dikim ya nêçîrvana lê xistiye ya nexweş e Hebe hebe ji barê xwe rabîne law. Lolo temo law weyla wayê weyla wayê weyla wayê Gotinê min û cahilê vî zemanî bi hev nakin sebra min tune bîna min dernayê. Emrê çûyî mîna hîva çardeşevî here ava êdî bi ser bavê te de nayê. Bavê te yê gotinê wisa di dû xwe re bihêle, mînanî zêrê reşatê bibe eser heta Îsrafîl pif bike sûrê her kesê rehmetê lê bîne ji xwe re bimîne li rû dinyayê. Tarxan bi sêdenga dike gazî Ahmed bira bira Meyrom sêdenga li çay ecem bike xêrîne Bibêje lo Xwedê dizane qetla telba bimînanê qetla du mirîşkanê Şevkê Mîrol pêçate koçî qelemiyê ye koma Celaliyane lo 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 Bê lo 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 lo. Lo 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 tu kelamê rarê.